Belê temaşevan hêja niha ji Qamişlo bi rêya telîfonê dayika keça 14 salî Hizbiye bi rêya telîfonê bi me re ye. Dem baş Roza. Alo. Belê. Ez keçika xwe dixwazim. Ez diya Belê, fermo. diya Hizbiya me, ez keçika xwe dixwazim. Emrê wê 14 sal e û ez emelî kirî me zelaqan bimire. Ez keçika xwe dixwazim û keçika min min vegerî û tişkî dî nabî. Belê Roza, keçika te çawa hat revandin? Ha? Keçika te çawa hat revandin? Roza nehdê ji medreseyê çûye û nema vegeriha. Çû medreseyê û tevî çentê medreseyê çûye. Belê kî ji wer got PYD revandiye? Ha? Kî we çawa zanî PYD keçika we revandiye? Ê wa gotiye gotiye li ber wa em sual kirine gotiye li ber wa ye û me tişkî dî. We ji kî sual kir? We we pirsa wê ji kî kir? Em çiqa geriyan me tişkî dî nedît. Emrê keçikan 14 sal e û keçika min sefa 18 e nûka li medreseyê ji medreseyê çûyiye. Û niha vî kariyê ji malê lê fek ditirsê zarok e fêm nakê. Belê Roza we pirs kî kir? We pirsa keçika xwe ji kî kir? Ha? We pirsa keçika xwe ji kî kir? Min ji Apoçiya kir. Çi ji te re gotin wan? Me mala gel mala gel gotiye va li cem me ye. Ez çûme mala gel. Belê. Mala gel telefon vekirine ez çûme heta tecnîdê. Alo. Belê belê dengê te dikim fermo. Belê fermo. Belê fermo. Min peçka xwe divê, min tiştî dî navê û ew tenê ya û ez emelîkî me zelatan min re heta textor dibê ne biqehera û ez nika karkî bikim destê min werimî ya. Ez peçka xwe tenê xwazim min tiştî dî navê. Belê niha hûn ê çi bikin? Piştî we zanî keçika we li cem wan e. Hûn ê çi bikin ji bo hûn keçika xwe vegerênin? Hûn ê berê xwe bidin kî? Ez nema zana dê çi bikim. Hûn zanin, ez nema zanim dê çi bikim. Hûn zanin, ez keçika xwe dixwazim. Ev çi gotê got keçika xwe tenê dixwazim. Li ku de be dê ez vê keçikê bibînim. Ez nebînim. Belê kes û karê wê bavê wê jî ne li cem te ye. Kilo? Bavê keçikê. Bavê keçika te. Malbata keçika te, bavê wê, birayê wê, ew dibêjin em ê çi bikin? Ba bavê wê ya. Belê, fermo bila biaxivê. Ba bavê, ba bavê te. Alo. Belê, dem baş. Hayır, ser çavê min gelkî bi xêr. Belê, hûn ê ana çi bikin piştî we zanî keçika we li cem PYD'ê ye? Ê Xwedê em ronanê. Mesela ke em ser vê keçikê bûne em nema rûdine. Yanî destê nikê me ev keçik e, çavê nexweş e. Wedayê wê yanî wedayê wê sahî nexweş e. Belê niha keçik li ku derê? We ji we re gotin keça we li ku derê ye? Keçika elesas em çûn mala gel êvarê telefon mer vekirin ku keçika we hezbiya ba cem me ye. Hatiye çik mer bûye. Alo. Belê belê fermo. Go cem me ye. Ê em do çûn cem wana jî me got yaxî em dixwazin keçika xwe bibînin bes em wêna bibînin. Ê got keçika we çûyî çûyî Qendîlê. Belê keçika we bi zorê birine yan keçika we ji xwe dixwest tevlî wan bibe? Ê welleh ne bi dilê me ye bi rastî. Keçika te dixwest tevlî wan bibe bi dilê xwe çûwe? Welleh em nizanim. Em nizanin çi hîka û birî bi dilê xwe çûye em nizanin. Bes em keçika xwe dixwazin ki bi dilê wê be wela çîka me be em qebûl nakin. Divê keçika me vegere. Belê malbata Hizbî ya keça 14 salî ya hatî revandin û li me re bûn gelek.